Silav roj baş, êvar baş, hevalno hêvî dikim hûn tev baş in, selamet in. Îro di bernameyê de Kak Şar Oramar mîvanê min e. Em ê bi giranî behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, Rojava, Başûrê Kurdistanê jî. Hêzên Pêşmerge gelo entegrê artêşa Iraqê bibin yan na weke li Sûriyê, weke li Tirkiyê. Ka em binêrin, Kak Şar Oramar bersiva wî heye ka wê çawa bibe. Wekî din li Tirkiyê di derbarê CHP'ê de pêşketinekî pir ecêb, balkêş heye. Dibe ku CHP tevlî hilbijartinan nebe. Ew çawa ye? Hûn dixwazin ez berî ku behsa CHP'ê bikim, ez dixwazim mizgîniyekî bidim we, eger hûn amade bin, binêrin ez çi ji we re dibêjim. Ev anha dîmenê ku hûn ser ekranê dibînin hucreyên kanserê ne. Dermanekî hatiye dîtin, dibe ku nexweşiya penceşêrê bi temamî ji holê rabe. Yanî derziyekî hatiye dîtin. Tiştekî pir hêsan e. Ka ez pêşî nûçeyê ji we re bixwînim, min nûçe ji Rûdawê girtiye. Tabî lêkolîneke navnetewî ye, tiştekî gelekî barkêş e. Ji bo wî min gotiye mizgînî, heqeten mizgînî ye. Çunkî anha di dinyayê de nexweşiya herî zêde kujêr anha penceşêr e. Di encama tecrûbeyên klînîkî yên navnetewî de dermanekî nû yê bi navê Amivantamab hatiye dîtin. Ev derman tûrûminê wan nexweşên penceşêrê ku bersiv nade dermanên din bi lez piçûk dike heta bi temamî ji holê radike. Ne nexweşên penceşêrê ev tîmor heye di bedena wan de bi temamî dikuje ji holê radike. Di şerê li dijî penceşêrê de gavekê şoreşgerî ye ev yek. Li 11 welatan lêkolînên berfireh hatine kirin. Di van lêkolînan de hate dîtin ku derziya nû ya kanserê ya sêalî ye jê re dibêjin, li ser nexweşên giran encamên mucîzevî dane. Tîmora 15 nexweşan bi temamî heliya. Penceşêra serî û stû li cîhanê di rêza şeşemîn de ye. Li ser 102 nexweşên vê penceşêrê tecrûbe hatine kirin. Ji 40% nexweşan bersiveke pozîtîf, erênî dane vî dermanê. Yanî ji 100 kesan çilê wan bi temamî sax bûne. Niha tîmorên 28 nexweşan baweyekî berbiçav piçûk bûne. Tîmorên 15 nexweşan jî bi temamî heliyane wenda bûne. Pisporan ev guherîna ku tenê di nava çend hefteyan de çêbûye wekî mucîzevî bi nav dikin. Dorpêça sêalî çi ye? Derziya ku mirov li însanan dixe, nexweşên kanserê dixe, ev derzî ji sê aliyan ve dorpêç dike. Ya yekem, aliyê yekem, pêşketinê radiwestîne. Yanî tîmor nikare belav bibe. Derman, proteîna EGFR jê re dibêjin ku tîmoran mezin dike, wê tîmorê ji xwe re dike hedef, pêşiya belavbûna wê digire. Ya din çi ye? Rêya revê digire. Ew jî rêya MET ye ku hucreyên penceşêrê ji bo reva ji derman bikar tînin, pêşî lê digire, bloke dike, tune dike. Ya sêyem pergala parastinê xurt dike. Yanî bedena însan xurt dike parastina wî. Pergala parastinê ya beden seferber dike. Tîne rewşekî wisa ku êdî bedena însan, laşê însan raste rast êrişê tîmorê dikare bike. Profesor dibêjin çi? Mesela profesorekî Enstîtuya Lêkolînê ya Penceşêrê heye, Harrington, Kevin Harrington dibêje ev yek di tibbê de Destpêkeke nû ye. Heta niha me tu cara tiştekî bi vî şeklî mucîzevî nedîtiye. Me berê bersiveke wiha xurt bi lez nedîtibû. Ev rêbaza tedawiyê niha di 60 tecrûbeyên klînîkî yên cîhanê de tê ceribandin. Ew ê tenê ji bo penceşêra serî û stûyê sînordar nemîne. Bandora derziyê li ser penceşêr, li ser kanserên wekî pişikê, rûvî, mîde, mêjî jî wê were lêkolînkirin. Cîhana zanistê texmîn dike ku eger ev derman were pesendkirin, wê bibe pêngavekî gelekî mezin. Bi vî dermanî re kanser yanê penceşêr wê bibe nexweşiyekî kronîk, dikare were dermankirin, yanê êdî her însan dikare pir rehetî tedavî bibe. Hevalno, ev mizgîniye tiştekî super e. Hûn zanin biryara betalkirina mutlaq hate dayîn di derbarê CHP'ê de. Ne kongreya CHP'ê betal bû. Kîjan kongre? Kongreya sala 2023 ya. Aniha li gorî qanûnên dewleta Tirkiyê partiyekê siyasî eger di şeş salan de kongre xwe pêk neyne mafê xwe ê tevlîbûna hilbijartinan wenda dike. Baş e. CHP çima nikare tevlî hilbijartinan bibe? Hûn bînin ber çavê xwe, kongreya sala 2023 yan eger betal bibe, herî dawî CHP kengê kongre pêk aniye? 25 Temmûz, 25 Tîrmeh sal 2020 di dema Covidê de. Pir kêm însan tevlî bûbû ne, ne muhîm e, mesele ne ev e. Yanê 2020, 2026, şeş salê me diqede. 25 Tîrmehê. Îsal di nava meh û 25 rojên din de eger CHP kongreya xwe pêk neyne heqê xwe dike. Ev jî yek ji projeyên AKP-MHP ye. Tayyîp Erdogan bi tena serê xwe wê pênc salê din jî were ser hukm. CHP nikare tevlî hilbijartinên serokkomariyê jî bibe ê meclîsê jî bibe. Ji bo tevlî bibe gerek herî dereng 25 Tîrmehê 2026 kongreya xwe pêk bîne. Baş e. Anha ez diçim cem mîvanê xwe, hevalê xwe, Kakşar Oramar, ez hema bigirim jor. Mamoste merheba bi xêr hatî. Êvar baş, silav bo te Bedranê Ezîz, bo mêvana û bo kesên ku me dişopînin û li ser mijarên ku îro giring in, girêdayî doza Kurdan e, girêdayî berjewendiyên Kurdan e, rewşa Kurdistana mezin in. Ez hîvîdar im bibime bersiva pirsiyarên te. Îro tişta ku mereq dikim, tabî rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê em ê dawiyê de bibêjin, ji xwe em hinek dizanin lê ez Bi qasî ku hevalê me yê rojnameger pisporan godar dikim, îhtîmala şerekî jî xuya dike li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku miletê me rewşa ku em tê dane bi vî şeklî qebûl nake. Min guh da daxuyaniyekî, axaftinekî Ehmed Colanî jî axaftina wî gelekî xirab bû. Yani êdî mîna ku Kurdan hesab neke, tune dihesibîne, hêzê wan ê çekdarî temamen tevlî artêşê dike. Wana dihelîne. Yani armanca wan ew e lê em helbesta Kurdan zanin. Îhtîmala şerekî li Rojavayê Kurdistanê xuya dike nake ew an Başûrê Kurdistanê behsa entegrasyona pêşmerge ya nava artêşa Iraqê tê kirin. Eyne weke Rojava, weke li Tirkiyê wê çawa biçe bibe nizanim. Ev çima derkete holê? Gelo Iraqê anha biryar daye hemî hêzên çekdar yên derveyî artêşa xwe tune bike? Wana dawetê nava artêşê bike? Ev çi siyaset e? Û ya ya dawî jî anha tu dikarî bi wî dest pê bikî Rojhilatê Kurdistanê. Îranê bi Kurdan re li hev kir nekir? Anha rewş çi ye? Kerem ke. Belê mijar dedî gelek ew in. Em hema wisa dibêjin wek gulçînekê pê de biçîne xarê. Îro salroja şehîdkirina 59 ciwanên Kurd li Mihabatê bû. Sala 1979 li Îranê li Mihabatê 59 ciwanên Kurd ku îro jî kes nizane cinazê wan li ku ye, li ku derê hatine veşartin. Hatin qetliam kirin bi destê qesabê Xumeynî yê bi navê Sadiq Xelxalî ku wê demê cîhada Xumeynî bû li dijî Kurda li Rojhelatê Kurdistanê û pê re jî di van 69 rojên derbasbûyî de zêdetirî 40 kesa hatine îdamkirin li Îranê. Makîna îdamê li Îranê mixabin berdewam e. Ji wan ciwanane piranî mixabin Kurd in. Herî dawiyê du ciwanên Bokanî, xelkê Bokanê dibe ku bêne îdamkirin. Yek Raûf Şêx Merûfî ye û Mihemed Ferecî ji Bokanê ne û her wiha berî çend roja ji Kirmaşanê jî ji Dalaho Mucteba û Meysem du bira we Mucteba û Meysem Weysî du kesên rewşenbîr, sazbend, hunermend ji ola Yaresana çendîn car îstixbarata Îranê dawet kirin ku biçin wê derê neçûn û rojek sibê zû hatin li ber deriyê mala wan her du jî tîrbaran kirin, kuştin. Niha birayê wan hatiye girtin, Secad, Secad Weysî, ew jî çendîn car tehdîd kirine, niha di zîndana îstixbaratê ya Kirmaşanê de ye, dibe ku wî jî îdam bikin. Wekû din jî du kesê din jî hatin îdamkirin wan duh yanî Mêhrdad û Eşkan Malikniya ew jî Îranî bûn ew jî hatine îdamkirin. Yanî di van du sê rojane de kêm kêm şeş kes hatine îdamkirin. Mixabin partiyên me yên Rojhelatê Kurdistanê jî hevgirtinek di navbera xwe de çêkirine lê bi rastî wê hevgirtinê heta niha nebûye sebeb ku ultîmatomekê bidene dewleta Îranê û li dijî wan karekî bikin ku dewlet vê makîna îdamê bisekinîne. Hevgirtina ser kaxezê ez nabêjim xirab e, baş e lê eger praktîk nebe hemû gotinên Suqrat û Biqrat û hemû fîlsofên dinyayê sûdê nagehînin. Berî çend sala bo bîranîn bo we bêjim, berî çend sala dema qasiyên qesab yên qaziyên qesab yên Îranê bê adilane, dûr ji edaletê ciwanên Kurd li gelek bajarên Rojhelatê Kurdistanê mehkûmê îdamê kirin û kuştin. Meselen yek ji wan e li bajarê Xoyê hevalên PJAK'ê rabûn qaziyek li wê derê kuştin. Sê çar sala hingî tehdîd jî li dewletê kirin. Sê çar sala yek ciwanê Kurd nehate îdamkirin. Niha di vê rewşê de ecayêb e ku dewleta Îranê gelekî zeîf bûye, bargehên wê li Kurdistanê bi taybetî ji hêla Îsraîl û Amerîkayê ve Amerîka ve hatine wêrankirin, îtilafek di navbera partiyên siyasî de heye. Çima partiyeke siyasî Rojhelatê Kurdistanê wek PJAK'ê nêzîkî 5000 şervanên wê hene, zarbeyeke giran li qirargehekê li di tole yanî di întiqama wa ewqas ciwana de li wan nade, li Sipahê Pastaran nede û gefekê li wan nake ku eger hûn vê rewşê berdewam bikin gereke bizanibin Kurd bêxwedî nîne. Îca rewşa dawiyê li Îranê eger tu bixwaze bizanibe bi rastî xelk gelekî yanî bê moral e. Yanî di nava welat de hemû pirsgirêk û aliyê saykolojî û ruhiyeta xelkê eger bi kurtî bo te bêjim bi rastî hemû çînên civakê Eger negire ber xwe jî ev rewşa tevlîhev, lê bi rastî xelkê Îranê niha hemû yanî Kurd, Azerî, Belûç, Ereb, Mazenî çi bêjim yanî bi çend tişta re rûbirû ne. Yek yanî hejariya ekonomî ji hed û sinûrên sor derbas bûye. Yanî zexteke gelek ya giran ya jiyanê bûye sebeb ku di warê yanî kûrahiya ruhî de, civakî de û heta yanî laş yanî cisim de, fîzîkî de jî tesîra xwe bi taybetî di van 40 rojên derbasbûyî de ku şer hebû tesîra xwe bi şêweyekî aşkera li ser civaka li ser civakê daye diyarkirin. Krîzeke bê sinûr heye. Yanî parê Îranê ketiye bêqîmetiya xwe ya herî xwarê. Derman ew te behsa mijara kansêrê kir. Xwedê neket malekê kesek hebe ku kansêr kansêrgirtî be. Kêmbûna dermanan û îhtiyaciyên jiyanê yên rojane eger berçêla malekê bigirin ew mal yanî ji holê radibe. Bêkarî, bêsibatî wekî din gelek yanî şerên ruhî di warê tarîkirina welat bi qasî 80 roja înternet li vî welatî nebû û xelkî niha nizane ne ber bi paş ve biçe ne jî çi hîvî heye ku wek dibêjin asoyekê bide diyarkirin ka pêşeroja wan yê çi bibe. Tiştekî nabînin. Kak Şar, ev gotinên te pê tîne bîra me. Belê. Yanî di van şertane de tenê vê bêjim, tenê vê gotinê bêjim dawiyê, cumla xwe ya dawiyê, giringtirîn taybetmendiya civakê jiyan di halekê de ye ka li benda çi bin. Bimirin, yê bijîn, yê bimînin, yê nemînin, yê bêne girtin, yê îdam bibin, yê 50,000 kes bêne kuştin, yê çi bi serê wan bêt. Yanî întizar, yanî bendewarî ji bo xeberekî nexweş, ne bo xeberekî xweş, ji bo giraniyeke rojane ya hemû rojê, ji bo şerê ku dîsa yê bê, ji bo ku civak bi yekcarî hilwişe. Yanî rewş ev e li Îranê ha. Tamam madem wisa ye Kak Şar firsend hat ber lingê wan. Amerîka êriş kir, Îsraîlê êriş kir, tam firsenda şoreşê derketibû holê. Ew miletê ku ew xwesa tî û birçî ye, perîşan e, derman nabîne, çima îsyan nekir, çima ranebû ser xwe, çima ev rejîm hil neweşand? Belê. Ji ber ku civak hevgirtî nîne, li hindek ciya asta nerazîbûna wek Kurdistanê di sewiya herî bilind de ye. Li hemberî wê, Azerî ku şirîkên hevpar yên hikûmetê ne û Şîe ne di hikûmetê de beşdar in li dijî Kurda hemû kar û kiryar kirin. Û wekî din jî li Tehranê ku bajarekî 12 heta 15 milyon kesî ye, bendewarî ew bû ku ew rabine ser pê, navenda serhildanê ew be, ewan jî nekarîn tiştek bikin. Ji ber ku qetliamek çêbû, bi soz û qirarên ku Trump dan hemû direw derketin û opozisyona ku xelkê dilê xwe pê xweş kiribû nava Farisa de, yanî weke Riza Pehlewî, ewan jî xelk xapandin. Yanî nezanîn bi awayekî kûr û dûr siyasetê bikin, xelkê ciwanên xwe dane kuştin. Niha ji wan 50,000 kesa xelk dizane ku hatine kuştin, lê dibêje ka cinazeyên me yanî termê kur û kiçên me bidene me, ew jî tune ye. Eger yêkê jî peyda bikin, li beramberî çend milyar tumen parê Îranê ku parekî bo xelkê gelek zêde ye, termê xelkê diden bi hukmê hindê ku me gule xisar kirine bi kuştina wan kur û kiçên we. Yanî trajedî gehiştiye wê sewiyê. Îca zext li Kurdistanê gelek girantir e. Tiştê ku tu dibêjê, gereke di wan derfetên ku te behs kir, gelek jî bi delalî te behs kir, gereke partiyên siyasî ku guhê xelkê, civaka me li wan e, ji gotinê wan dernakevin, gereke wan li ser erdê tiştek kiriba. Niha jî dikarin bikin, lê mixabin nakin. Ew li wî dinêre, eger derfet jî çêbû, li dijî yêk dikarin hemû antîpropagandaya bikin. Dibe ku miletên Îranê weke miletên Tirk dewleta xwe digel her tiştî pîroz dibînin. Li hember dewleta xwe serî ranakin, naxwazin îmajekî wisa bidin ku mîna ku li cem Îsraîlê û Amerîkayê cih girtibin. Ev şovenîzma miletê, nizanim navî şovenîzm e ne şovenîzm e nizanim, Lê girêdana milet a bi dewletê re ye gelo meriv dikare wisa şîrove bike? Beşeke biçûk, lê ew beşa biçûk ji ber ku xwedî hemû îmkanatan e, dewlet hemû îmkanat dane wan û girêdayî îstixbaratê ne û faris in, îranî ne û elbete piranî azerî jî bi wan re ew in hukm dikin. Wekî dî hêzên ku dijberî wan in gelek ji wan mezintir û di aliyê hejmarê de zêdetir in. Lê mixabin hevgirtin di navbera wê opozisyonê de tune ye. Hevgirtin di navbera mucahidîn û hêzên Kurda de, partiyên siyasiyên Kurda de tune ye. Di navbera Riza Pehlewî wek seltenetxwaz, di navbera wan û mucahidîn û Kurda de jî hevgirtin tune ye. Ji wê mixabintir Di navbera hêzên siyasiyê Kurd de jî li ser erdê di qada praktîkê de hevgirtinek nîye ku di vê rewşê de bibine bersiva daxwazên gel. Gel gelekî niha bêumîd bûye, bi taybet bendewariyên xelkê Rojhelatê Kurdistanê ku di warê rewşenbîriya siyasî de zana ne, têgehiştî ne, haya wan ji dinyayê heye, nerazîbûn ji partiyên me yên siyasî yên Rojhelatê Kurdistanê gelek in. Yanî binêrin eger partiyek tenê niha bibe bersiva daxwazên xelkê li hemberî ew qas qetliam û îdamên ciwanên Kurda li Kirmaşanê, li Urmiyê, meselen Nasir û Bekirzade û Mêhrab her du îdam kirin, ez bi kesên herî nêzîkî wir re di peywendiyê de bûm bo ku civakê bitirsînin evane îdam kirin. Ji ber ku dosya wan çûbû Dadgeha Bilind ya Tehranê du cara hukmê îdama wan qebûl nekiribûn. Çawa çêbû cara sêyê qebûl kirin bo ku xelkê bitirsînin. Ji ber ku ew herêm herêmên serhildanan e. Êca di vê navê de dema partiyên me, siyasetmedarên me, elîta me ya rewşenbîr, ciwanên me bêdeng bin, hevgirtî nebin, tiştekê li hemberî vê dewleta cinayetkar neken, ew ê wiha berdewam bin û bi rastî jî niha her kesê digirin bi taybet li Kurdistanê di mehkemeyên çend deqeyî de bêyî ku iznê biden ji xwe re evoqatekê, parêzerekê bigirin, di mehkemeyên du deqeyî de wan mehkûmê îdamê dikin û zû jî hukmê îdama wan bi şêweyê elektronîk yanî sibeha zû saet pêncê berî ezanê îdam dikin. Eger partiyên me dixwazin meşruiyeta xwe ya tarîxî di nava civakê de biparêzin, gereke li hemberî vê rejîma cinayetkar û dîktator di praktîkê de, di qada emel de tiştekî bikin. Bi rastî tiştekî di qada emel de nekin, tenê bi daxuyaniya û em ê wiha bikeyn û em ê mehkûm bikeyn û em ê demonstrasyona çêkeyn, bi rastî bêsûd e. Dewletê hay ji vê meselê nîne. Zanê û di bin banê casûsiya bo Îsraîlê û hevkariya bê Amrîka û dijminê me re û nizanim sîxuriyê û tişta de rehet û tena hêzan meşrûiyetê didene kiryarên xwe yên dûr ji karê mirovane. Binêrin niha dewleta Tirkiye Erdogan li dijî hemû partiyên siyasî, Kurda bigire heta CHP hemû tişta dike. Yekîtiya Ewropa, hemû welatên Yekîtiya Ewropa, Amrîka, dinya derve çavê xwe li Erdogan digirin. Çima? Ber mesela koçberiyên penabera, ber mesela şerê Ukraynê û yê Rûsiyê, ber mesela Çînê, ber mesela şerê bi Îranê re, ji ber mesela navxweyî çav li hemû tişta girtin. Siyasetmedarê me salên Berî girtina Demîrtaş, Demîrtaş carekê gotibû, Fikir nekin ku em îro bi van hêrişên dewleta Tirkiye akp re rûbirû dimînîn, em ê rojekê bi tenê bimînîn, rojekê yê bê rêza we jî yê bê. Û îro ku CHP kete vê rewşê, ew gotinên dûrbînaneyên siyasetmedarekî weke Demîrtaş hatine bîra me di praktîkê de. Êca dema hêzên opozîsyon li hemberî otorîteya serdest hevgirtinê çêneken, di qada emel yanî praktîkê de emelekî, karekî, kiryarekî neken, rewş yê bibe ew rewşa îro ya Tirkiyê. Dostaniya Trump û Erdogan bûye sebeb ku hemû heq û hiqûqên mirova binpê bibin. Hay daxuyaniya rêxistina mafê mirova, nizanim filan saziya êlît û rewşenbîrên dinyayê, hay nizanim demonstrasyona bikin, ser cada û kolana bigirin, wan dîktatora hay ji wê meselê nîne. Îdamên xwe dikin, girtî berdewam in, zîndanên Tirkiyê tejî girtiyên Kurd in, tejî girtiyên girêdayî CHP'ê ne. Lê dema xwe de eger CHP'ê destê HDP'ê wê demê bigirta, Ev rewşa îro nedihate serê CHP'ê ku di Tirkiyê de partiya duyê ya herî bihêz e piştî AKP'ê. Û Îmamoglû îro di zîndanê de nebû. Û Silêman Demîrtaş jî di zîndanê de nebû. Serok Ocalan jî belkî rewşa we ev rewş nebûya ku îro em dibînîn. Ca li ser Îranê eger te xwest hinek îşareya bi hindek tişta bike. Muzakireyê di navbera Îranê li ser Îranê û Rojhilatê Kurdistanê niha lihevkirinekî heye, tune ye, hêzên Kurdistanî çi dikin? Bi qasî pênc şeş deqe em behs bikin. Ez dixwazim hinek em giranî bidin ser mesela pêşmergê jî. Ji ber ku ew jî ji alî hevalê me ve gelek tê mereqkirin. Belê. Ka ew çi ye meseleya bêçekirina hemî hêzên li Iraqê? Aniha Îranê bi Kurdan re li hev kiriye, nekiriye, şer heye, tune ye, çawa ye rewşa navbera Îran û Kurdan? Hîç hevgirtinek, hîç diyalogek, hîç muzakireyek di navbera hêzên opozîsyon bi giştî temamî û bi taybet di navbera Îranê û hêzên partiyên siyasiyên Rojhelatê Kurdistanê de tune ye. Daxwazên Kurda hemû li hewayê mane. Kurda proje hene, Kurda daxwaz hene, Kurda daxwazên xwe gehandine Tehranê. Lê dewleta Îranê dibêje dema ez bi Îsraîlê û hêza herî mezin a dinyayê Amerîkayê re şer dikem. Ew hatine ber piyê min daxwaza muzakireya dikin. Bi min nekarîne. Antîpropagandeyên di ragihandina xwe de dikin, em çawa dikarîn ji hêzên cudayîxwaz re bixwazin ku bên bi me re rûnin an em bi wan re rûnin. Em vê derfetê nadeyne wan. Û eger lazim jî be em ê ew kes û aliyên ku hevkariya wan dikin, em ê wan jî bêxine bin givaş û zexta ku bi rêya derûna û fûzeya em dikarîn li wan bidin û tu dibînî jî lê didin. Li hemberî lêxistina bargehên Hizba Demokrat û Komelê di kempên îzolasyonê li Başûrê Kurdistanê, qet nebe PJAK dikarîbû bibe bersiv di meydana şerê çekdarî de. Dewleta Îranê beriya ev şerê sê meha ku li dijî Îranê dest pê kiriye, xwe bihêztir nîne. Niha gelekî bihêztir e ji wê demê. Gelo hêzeke siyasî ku nêzîkî 5000 şervanên wê hene, nikare di vê rewşê de bibe bersiv li hemberî wan qetliamên ku dewleta Îranê bi eşkerahî di roja rewşen de li dijî kempên Hizba Demokrat û PAKê û Komelê dike û ji hêla din jî ew giranî an jî ew meşruiyeta siyasî ya statuya Başûrê Kurdistanê li ber çav nagire û hîç hesabekê bo Kurdan nake. Eger vî karî bike Roj Başûrê Kurdistanê jî dikare hindek nefesê bigire. Lê zext û zor bo wan jî tîne, ew jî dibêjin heqê we tune ye, hûn li ser axa me, li ser sinûrên me yên bi dewleta Îranê re hereketeyekê bikin. Dikare viya ji Komelê û PAKê û Hizba Demokrat re bêje. Lê xwe kempên PJAKê di çi bajarên Silêmaniyê û Hewlêr û Duhokê de kempên wê tune ne. Hêzên wê li çiyayên Kurdistanê ne. Û hêzeke ku di nava xelkê de jî gelek ji Makoyê û Kurdên Xurasanê bigire heta Kirmaşan û Îlam û heta Loristanê te ji alîgir û sempat û pêşşervan û xebatkar û çalakvanê wan di nava civakê de ne. Eger vê bêdengiyê, vê bêhelwestiyê, vê bêhereketiyê di warê çekdarî de bi rastî zarbekê li Sipahê Pasdaran û qirargehên leşkeriyên Îranê neden, em ê di nêzîk de bibînîn Pexşan Ezîzî û girtiyên din yên siyasî yên Îranê dosyeya wan veken û wan jî îdam bikin. Zane? Ez nizanim yanî tirsa partiyên me yên Başûrê yê Rojhelatê Kurdistanê ji çi ye? Bi taybet ez bi îsrar im li ser PJAKê. Yanî bi kurtî bo te bêjim, dewleta Îranê hîç diyalogek di navbera xwe û hizbên Rojhelatê Kurdistanê de hemû partiya, wan şeş heft partiyên ku bi taybetî îtilafa wan çêbûye, heta bi kesayetiyên azad ra jî, bi akademîsyena ra jî, bi siyasetmedar û rewşenbîra ra jî, bi kom û kom û komeleyên ku di nava xwedê welat da jî aktîv in qaşo meşrûiyeteke wan di çavê dewletê de heye, tiştekî wiha tune ye, kurda nabîne. Eksî wê şerekê saykolojiyê tund bi îdamkirina ciwanên kurd li dijî gelê kurd daye destpêkirin û kurd tim vê yekê ji xwe dipirsin. Partiyên me îtilaf çêkirin, hevgirtin çêkirin, îtihad çêkirin. Baş e di meydana praktîkê de ew keyfxweşiya ku me bi wê mizgîniyê wergirt kete nava riha me, xwîna me, canê me, ka çi dikirin, çi kirin? Kak Şar, dibe ku ji ber vê meselê be, niha hat bîra min. Niha mesela rejîma Îranê ji ber ku mesela temamê Îranê ye, Belûç hene, Azerî hene, Faris hene, miletê din hene. Kurd dibe ku vê bifikirin, bibêjin ya li hember rejîmekî ewqasa despot, qirker, dijwar, çima em Kurd xwe dikin qurbanî, çima em radibin serhildanê û em xwe dikin hedef û piştî me jî miletê Faris û miletê din azad dibin û dîsa jî em dibin qurbanî. Dibe ku fikra Kurdan hinekî wisa be ji ber vê yekê hinekî xwe giran dikin. Ne normal e. Ew mumkin e Bedranê Ezîz. Ew mumkin e. jî. Lê lê ew dem jî derbas bûye. Ew dema ku Kurd xwe bi tenê didîtin çend partiyên siyasî bûn. Niha eniya vê hereketê ji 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 Makoyê bigire heta Loristanê berfireh bûye. Berê di menteqeya Mukriyan û menteqa Urmiyê de sinûrê wê gelekî biçûk bûn. Tenha partiya şerê dewleta Îranê dikir, piranî Hizba Demokrat bû, li herêma Senendecî jî Komele bû. Lê niha partiyên me gelek zêde bûne. Hereketek dikare hinek taboya bişkêne û bibe sebeba hindek guherandina dema ku bi hereketekê bibe sebeba katalîzorê yanî germatiyekê çêke. Ez misalekê bo te bêjim. Beriya ku rejîma Pehlewî têk biçe li 1978 79ê, beriya wê bi çend sala li bakurê Îranê Şerek ji hêra çirîkên fedayî li dijî dewleta Îranê hêriş kir hat çêbû li ser qirargeheke leşkerî. Hingî hemû welatên erebî, hemû welatên kendavê, hemû miletên nava coxrafiya Îranê de digotin şerê bi şayê Îranê re wek jandarmê emperyalîzmê li menteqê ne mumkin e. Îran diçû bi grûpa Zefarê re şer dikir bi fîta Amrîka. Bi rêya Kurda şerê Sedam Husên û Hesen Bekir dikirin. Quweta yekê bû li menteqê. Lê piştî ew şer bi wan grûpa pênc şeş kesî li dijî Îranê hate kirin, ew pêvajoya Hereketa miletên Îranê li dijî rejîmê gerimtir bû, gurrtir bû, zûtir hat gihişte encamê. Her çend mesîrê wê şoreşê xar derket, Xumeynî sûîstîfade lê kir hat bi navê Îslamê hemû grûpên çep û rast û kurd û ereb hemû serkot kirin, ema rejîma Pehlewî têk çû. Û meşruiyeta wê di çavê heta Amrîka da jî nema. Em çawa wê dizanîn? Dema şa der bi der aware digeriya li ciyekê tinê tedawî bibe, tenha welatê ku qebûl kir Enwer Sadat li Misrê bû û me dît dawiyê jî çawa tawana wê da. Çawa hate terorkirin ku piştgîrî daye yek ji sebeba yanî yek ji sebeba. Ema ciyek peyda nebû li erd û esmana ew şayê ku jandarmê menteqê bû, şoreşa Barzanî rastî şikestî anî, ji dijî zefara ew kir, hemû grûp û hereketên siyasî di hundirî welat de zîndana Êvînê ku wê demê dirust kiribûn ji ber ku zîndaniyên siyasî pir bûn, teji tejî bû, ema ew tabo şikandin. Niha PJAK tenê an Hizbî Demokrat, an pak, an Komele dikarin wê taboyê bişkênin. Derfetê mezin ji dest çûn. Belkî dema şerê giran bû wan dikarî li ser erdê hereketekê bikin û wê wê cephê, wê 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 kanalê vekin bo ku miletên din yên Îranê jî rabine ser piya. Belkî berdêlên giran yê Kurda daban. Ema aya li sala 1980 heta 83 yê 10,000 şervan û pêşmerge xelkê Rojhelatê Kurdistanê nehate şehîdkirin. Di dema cihada Xumênî ya 1978 79 de di çend roja de 500 kes nehatine kuştin, nehatine îdamkir. Aya ew îdam di 47 salên derbasbûyî de rojekê li Rojhelatê Kurdistanê de sekinîne? Nesekinîne. Îca muzakireyên di navbera Îranê û Amrîka de jî ez hîç guherandinekê nabînim. Her du alî li dijî hev dixebitin, her du alî li dijî hev fuzeya diteqînin. Vaye îro jî li Kowêtê daye Îranê. Ez vê nûçeyê bixwînim Kakşar. Ez vê nûçeyê hema hema bilez bixwînim. Fermo. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser biryara Îranê ya rawestandina pêwendiyên dîplomatîk yên bi Washingtonê re daxuyaniyekê da. Trump diyar kir ku ew rawestandina van diyalogan, danûstandinan asayî dibînin, normal e. Lê ev rewş nayê wê manê ku wê bombebaran dest pê bike. Lê wê dorpêç hebe, bidome, yanî ambargoya li ser Îranê wê tundtir bibe. Divê were gotin ku li Rojhilata Navîn alozî hene, medyaya fermî ya Îranê ragihand ku wan danûstandinên aştiyê yên bi Amerîkayê re bi temamî rawestandine. Îranê êrişên Îsraîlê yên li ser Lubnanê weke bahane, weke hincet nîşan dan. Ji Koşka Spî şîroveya yekem ya li ser vê pêngava Tehranê ji Serokê Amerîkayê Donald Trump hat. Trump diyar kir ku wê hin nûçeyên vekişîna Îranê ji masê ji kanalên fermî nebihîstine. Wî anî ziman ku ev îhtîmal wî dilgiran jî nake, xemgîn nake. Donald Trump ev rewş. Bi rengê asayî pênase kir. Çi dibêje, eger wan hevdîtin rawestandibin ev yek normal e. Carnan bê deng mayîn yanî mirov sukut be, bêdeng be, carnan rawestandin dikare encamên gelekî baş jî bîne bi xwe re. Trump destnîşan kir ku derketina Tehranê ya ji masê ne nîşaneya operasyoneke eskerî ye. Wekî din behsa ew ê kir ambargo yanê ev guvaşa stratejîk jê re dibêjin. Birîna diyalogê ya ji aliyê Îranê ve nayê wê manê ku wê bombebaran yekser dest pê bike. Lê dorpêç wê hebe, ambargo hebe. Rêveberiya Tehranê di saetên borî de daxuyaniyekê dabû beyan kiribû ku êdî mayîna li ser maseya danûstandina bi Amerîkayê re mana xwe tune ye. Îranê ev yek bi domandina êrişên Îsraîlê yên li ser Lubnanê va girê da. Yanî dibe heta ku Îsraîl êrişê Lubnanê bike tu mana wî tune em bi Amerîkayê re rûnên ser masê. Erê yanî binê re li vira peyama eşkera ev e ku grûpên girêdayî dewleta Îranê li Lubnanê jî pareke desthilata wan li herêma Rojhilata Navîn in û îro Grûpa Hizbullah bi qasî 30 kîlometra hişyarî û tehdîd daye dewleta Îsraîlê û gotiye wan gund û bajarên ser sinorê xwe vala bikin. Tu dizane axa Îsraîlê gelekî biçûk e. Niha Îsraîl li gel li ser du rêyanekê maye. Nizane yanî siyaseta Trump ya gotûbêjê li gel dewleta Îranê bigehe çi encamê û ev tehdîdane heta kengî yê li ser dewleta Îsraîlê berdewam bin. Dewleta Îsraîlê dikare di çend eniya de şerê Hizbullahê, Hemasê, nizanim wekî din Îranê û grûpên Heşdî Şe'bî û nizanim yên Lîb ew ê yên welatên din yên weke Yemenê bike. Êca daxwazên muzakireya di navbera du aliya de ez fikir dikim yê ji ber sebebekê, ji ber çend sebeba elbete carê yê berdewam nebin. Yek merasima hecê heye. Yanî Erebistan jî Îran jî muhtacî wî parê hatinçûyîna heciya hene. Gereke ew esman wek dibêjin garantîkirî be bo hatinçûyîna heca bi milyona bi milyarda dewleta Erebistanê wek mutehidekî Îsraîlê û Amerîka muhtacî wî pare ye. Ber wê hindê jî ji bê guman rojekê dokumentê wê derkevin ji dewleta Amerîka xwastiye ku şer berdewam neke. Ya duduyê niha piştî 10 rojên din futbal heye. Lîstika futbalê li Amerîka û li dinyayê. Ew jî Amerîka muhtacî wî pereyê heye. Ya sisêyê hilbijartinên nêzîk yên miyan dewre li Amerîka hene. Trump di vê navê de di bin zextên gelek gelek giran de heye, giran de ye. Ber wê hindê jî ez bi şêweyekî optîmîst li meseleyê dinêrim ku behsî wê muzakireyan an jî ragirtina şer bi qasî 60 roja. Durist dema merasimên hecê û futbalê êdî hêdî hêdî tên dawiyê tê kirin. Piştî hingî zextên Îsraîlê li ser Amerîka zêde bibin ku bi yekcarî rejîmê hilwişînin. Di nava rejîmê de jî, rejîma Îranê de jî daxwazên ji Amerîka çi ne? Yek dibêje 12 milyar dolarên min te bloke kirine gereke tu wan pareyê vegerîne. Wekî din dorpêça aboriya li ser welatê min gereke tu rakey. Wa ya sisê ya herî giring mesela ew oranyoma hilbirî ya ku zêdetir ji 400 kîloya ye dibêjin gereke ji Îranê derkeve an biçe Rûsyê ku Amerîka qebûl nake. Amerîka dibêje ez ê wergirim ez ê hema di Îranê de hemiyê xerab bikem, pûç bikem. Û ya ji hemiya giringtir Kontrolkirina gewriya Hurmuzê ye, avbenda Hurmuzê, ku yek çara enerjiya dinyayê ji wê derê derbas dibe. Niha Îran carna dibêje ez ê kontrol bikem, kontrolê destê min de be Amerîka qebûl nake, an ez jê daxînim. Di sala 1956ê ew kanala Swîsê welatê Misrê dema li ser Brîtanya girt, krîzeke enerjiyê çêbû. Yanî ew girtina kanala Hurmuzê. Yek ji rûdanên siyasî, jeopolîtîk yên herî giring yê vê sedsalê ne ku em di jiyana xwe ya rojane de bandora girtin û şerê li ser kontrolkirina wê dibînîn. 42 prosent enerjî li Amerîka giran bûye. Sibe zistan tê. Eger zistan bê dest pê bike ev krîz yê gelek gelek dijwartir bibe. Li welatên Ewropa jî eynen wisa ye. Li ser van mijarane di navbera du welata de hîç pêşketinek heta niha çênebûye. Fûza dihavêjne hevdu, qirargehên leşkerî yanî yên ew ê yên Amrîka li Rojhilata Navîn niha jî li gelek welata de, li welatên weke Iraqê, Sûriyê, Qibrisê, Lubnanê, Îsraîlê, Behrîn, Kuwêt, Emarata Mutehide, Eman û Qeterê di bin zext û zorên havêtina fûzeyên Îranê de ne. Meselen qirargeha hewayî ya Şehîd Muwefeq, kempa ew Biyorînge, paygaha ew qirargeha leşke hewayî ya Elî Salim e, ya Benderu Şe'biye ye, nizanim kempa Erîfcan e, ya Melik Sultan e, ew qirargeha NSA ye, ya Edîde ye, ya Ebû Zebî ye, ya Ez-Zefere ye. Evane hemû heta niha Li gor ajansên ku xebera didene me, ew qirargehên ku yên Amrîka ne di Rojhilata Navîn heta niha Îranê hêriş kiriye ser wan û wêran kirine an jî te dît qirargehên ekonomî yên wan welatên erebî jî wek Kovêtê bûne armanca dewleta Îranê. Îran bi piştgîriya Çînê û Rûsiyê Ev şere yanî ew şerê ku em behs dikeyn şerê petrolê ye. Şerê petrola Venezuela li dijî Çînê, li Îranê dijî Çînê û Rûsyê. Binêrin hemûya şerê Ukraynê û Rûsyê ji bîr kiriye ber vê meselê. Mesela şerê Îranê û Amerîka û Îsraîlê. Ez dibêjim qey em derbasî Îraqê bibin. Gelekî derdê me Kurda pir giran e kekşar. Entegrasyon wê çawa be nizanim. Belê. Yani entegrasyona pêşmergeya li Iraqê sernakeve. Ji ber ku ev mesele di rewşên herî dijwar de bi rêya Rêzdar Barzanî li dema ku Paul Bremer serokê berpisyarê hemû Iraqê bû, Kurda serê xwe li hemberî wê hindê ku pêşmerge bibe cuzekê hêza pêşmergeyê hêza artêşa Iraqê nepejirandin. Niha ku di urfa siyasî de behsa Iraqê dema tête kirin Bexda paytexteke navenda siyasî ye, Hewlêr jî navendeke siyasî ya Kurdistanê ye. Samirayî tê li li Hewlêrê li paytexta Kurdistanê li gel Rêzdar Nêçîrvan Barzanî rûdinê behsa pirsgirêka dikin û ne Yekitî Niştimanî û ne partî wek du partiyên sereke vê daxwaza Iraqê qebûl nakin. Elbete niha Barak ji xeyrî ku konsolosê Amrîka li Tirkiyê ye, sê du wezîfeyên wî yên girîng yên din jî hene. Yek berpisyarê Amrîka li Sûriyê ye, niha îro jî bi fermana Trump bû berpisyarê Iraqê. Yanî yê Amrîka li Iraqê. Barak dijî Kurda ye. Yê van zext û zorê xwe bo Kurda bîne ku ev întegrasyon çêbibe. Lê aliyên Kurd di rewşên giran de qebûl nekirine, di vê rewşê de jî qebûl nakin. Ema rexna mezin çi ye? Ew rexneyên ku me li hizb û partiyên Rojhilatê Kurdistanê kirin, îca niha em bên di asteke din de behsa Başûr bikin. 35 sal e desthilata Başûrê Kurdistanê di destê du partiya de ye. Hêjta hêzeke hevgirtiya pêşmerge nîne. Hêza parastinê ya hevgirtî nîne. Esman jî di navbera xwe de parve kirine. Hêjta jî parliman kara niye. Salek û nêzîkî du deh meh e hilbijartin çêbûne, hêjta hikûmet çênebûye, parliman jî kara nebûye. Xelk gelekî bêumîd bûye, xelk gelekî bêhîvî bûye. Bendewarî ji Serok Barzanî hebûn ku. Piştî ku li ser asta parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê ku Kurd li çar beşên Kurdistanê rabûne ser xwe û plan û projeyên Barak û Trump û Erdogan û Colanî berav kirin vala derxistin, hindek pêngavên nû bavêjin. Qendîl jî tevî wan, Yekitî jî tevî wan, gereke kongreyeke neteweyî tevî çend konferansa li hemû dinyayê pêk anîban ku îro moral û ruhiyeya ku Kurda bi wê kongreyê, wê konferansê li ser erdê şeqamên nenasandina sinûrên di navbera Kurda de çêkirin, gehişt ba asteke bilindtir. Mixabin ew hevgirtin tune ye. Salek û nêzîkî deh meh e hêşta hikûmet li Başûrê Kurdistanê li ser hevnekirina du partiyên sereke çênebûye. Di vê navê de çi zerer ziyan çême bo me çêbûn? Waliyê Kerkûkê ku Qudsa Kurdistanê ye, nizanim dilê Kurdistanê ye, bû yekê Tirkmen, plana Tirkiyê ser girt li vê derê. Zane li ser meqama serokkomariyê Şeş partî fraksiyonên ku li Parlimana Iraqê hebûn, pênc ji wan bûne yek, ew camêrkirine serokkomar, partiyê xwe lê vekişand. Bendewarî ji partiyê bi taybetî kesên weke Rêzdar Barzanî ew bûn ku bo meqameke teşrîfatî ku ku tedaxul di hîç karekî siyasiyê wisa bilind de nîne, tenê meqameke teşrîfatî ye, Xwe bi van tiştê wisa biçûk ve mijûl neken ku waliyê Kerkûkê bibe yekê Tirkmen. Destê Tirkmena niha destê Tirka heta salekê niza şeş meha gelekê bilind e. Dixwazin ew siyaseta te'rîbê bi rêya dewleta navendî zêdetir bikin. Wextekê li sala 1956ê Celewla ku herêmeke girêdayî Kerkûkê ye 100% Kurd bûn. Îro li 2026ê kêmtir ji pênc prosenta Kurd tê de mane. Kurdên Feylî. Ew rewş ber bi Xaneqînê jî têtin, ber bi Mendeliyê jî têtin, ber bi Kerkûkê jî têtin, berdewam e jî. Çima? Ji ber ku Kurda Partiyên siyasî yên sereke hevgirtinek navbera xwe de çênekirin. Ew tiştê ku min gotin li ser wan li hev nehatin. Bendewarî ji rêberekî weke Rêzdar Mesûd Barzanî ew bû di xiyaba Serok Ocalan, Mam Celalê Rehmetî, Doktor Qasimloyê terorkirî, Sadiq Şerefkendî, partî û rêxistinên din yên Rojava, Başûr, Rojhelat, Bakurê Kurdistanê ew bûn ku ew serkêşiyê bo wê van destkeftane bike, van destkeftane biparêze. Ema mixabin. Yanî tu dibîni reqabet û şerê ragihandinê di navbera du partiya de bû sebeb ku me derfetên zêrîn ji dest dan. Derfeta herî zêrîn a ku ji dest çû mesela madeya 140 e. Madeya 140 nehate cîbicîkirin û nehate cîbcekirin li ser çi? Li ser Van nakokiyê ku navbera du aliya de hene. Demekê Rêzdar Barzanî digot, em di destê dewleta Îranê de wek penaber êxsîrîn. Eger rojekê santîmetrek axa Başûrê Kurdistanê bikeve bin destê me, em teşebisê bi hîç dewletekê nakin em ê li hev bigrîn. De kerem ken, 35 sal e hemû Başûrê Kurdistanê carna destê we de bûye. We çi destkeftê mezintir bi van derfetên zêrîn re bi dest xistin? We çi kiriye heta niha? Çima hûn vê pêvajoyê naguherînin? Çima dîsa du herêmî heye? Zanê? Xwezila he weke berê du desthilat hebûna, di encama reqabeta di navbera du partiya de Hewlêr û Silêmanî reqabet di warê avedaniyê de hebûya. Îro Hewlêr du milyon însan tê de ne kanalîzasyon tê de nîne. Zane. Yanî mixabin ev rexne hene. Tamam, tirsa Kurdan ew e wekî li Rojavayê Kurdistanê wekî li Bakur ev meseleya entegrasyonê li wê derê jî çêbibe. Em zanin entegrasyon li Rojavayê Kurdistanê Milet jê razî nine Kakşar. Li Rojavayê Kurdistanê milet ne razî ye ji entegrasyonê. Pêk hatiye pêk nehatiye nayê zanîn. Çiqas bi ser ketiye nayê nazîn. Çiqas bi kêrê Kurdan tên nayê zanîn. Yani hêza jinan. Ew hevserokatiya Kurdan hebû, hin qîmetê Kurdan hebûn, tevlîbûna jinê ya nava biryaran hebû, rêveberiya xweser hebû, tonkî tişt hebû, perwerdeyî hebû, artêş. Yanî tiştekî hebû ku Kurd pê serbilind bû. Anha li Rojavayê Kurdistanê ew di kîjan rewşê de ne? Entegrasyon ber bi ku derê ve diçe û mêjiyê Kurda yê îroyîn gelo destûr dide ku Ehmed El Şara û çeteyên xwe ewsa li gor dilê xwe hespê xwe bibezînin li ser Rojavayê Kurdistanê? Yanê miletê Kurd wê wisa destûr bide yan îhtîmala şerekî tu dibînî li Sûriyê? Îhtimala şerekî gelek mezin e ji ber ku Dewleta Colanî wek dewleteke selefî Exwanulmislimîn qebûl nake tevî hevkariyên Erdogan û çavmiçandinên Yekîtiya Ewropa û bi taybetî Trump û Barack ku berpirsyarê wan e, ev rewş ji hêla Kurda ve zû zû tewandin, çokçemandin jê re çênabe. Ji ber ku eger artêja YPJ yenî nema hingî êdî destkefteke mezin ya wê şoreşa nêzîkî 20 sala ji holê radibe. Hingî zimanê kurdî jî wek zimanê perwerdê namîne. Statoyek bê tiştekî bê cewher yanî bê ku naverokeke dewlemenda wê hebe bo demeke kurt yê bidene destê Kurda waliya Hesekê yê Kurd be niza qaymeqamê Qamişloyê Kurd be yê Dêrikê niza yê Kurd be lê dema bi taybetî ev du destkeft ji di destê Kurda de neman wateya Şoreşa cewherî ya Rojavayê Kurdistanê namîne. Sed heyf û mixabin. Di vê dawiyê de dîsa duberekiyek bi hilbijartinên parlimana Sûriyê me di navbera du hêzên sereke yên Rojavayê Kurdistanê de dîtin. Di vê derê de rexneya mezin dîsa bo Barzanî û PDK'ê ye ku dikarîbûn ji endam û bernamzedên ENKS'ê re bêjin weke PYD'ê hilbijartinên bo parlimanê boykot bikin. Ema mixabin, bêy ku meşruiyeteke wan denga hebe, rabûn bi bêy ku kesên ku heq û hiqûqê wan e di wan hilbijartina de beşdarî bikin yanî aliyê PYD yanî sîstema Rojava rabûn beşdarî kirin, çend kes çûn em ê bi cilkê kurdî biçîn, em ê bi kurdî sûnd bixwin weke serdema 30 sala ya berî Leyla Zana. Yanî em ê ber bi îla paş ve biçîn. Yanî huner e tu li Sûriyê 20 prosent Kurd hene, tu di parlimanê de piştî ev qas hezaran hezar şehîda, ev qas malwêranî û berdêlên giran tu bê bi Kurdî sundê bixwî. Tu wisa forsê bidey, tu wisa propaganda bikey. Ev karê ENKS'ê karekî apolîtîk bû, karekî durist û exlaqî nebû di qada siyasetê de. Gereke hevgirtin di navbera wan de çêbibûya li hemberî dewleta Colanî ku eva jê re poeneke weke te îşare pê kir, dibe bibe sebeba şerekê di navbera aliya de. Hingî ENKS yê çi bike? ENKS yê xwe ji şer bide aliyekê ege xwe nûnerê Kurda hesab dike çûne parlimana wekî dike ya Sûriyê. Wekî din heq û hiqûqê Kurda di warê hejmarê de gereke 40-45 kes Kurd biçine parlimana Sûriyê. Çend kes diçin? 11-12 kes diçin. Ji wane jî sê çar kesa Colanî wek dîktatorekê bi xwe hildibijêre. Zane ev çi demokrasî ye? Yanî nûnerên rasteqîne yên piraniya xelkên Rojavayê Kurdistanê ew kes in yên ku bi berxwedana Kobanî prestîja Kurda dunyayê de bilind kirin. Yê ku şehîd dan, yê ku şev û roja xebat kirin, yê ku Kurd parastin, yê ku şer kirin di herî dawiyê de li ser parastina wan destkefta Kurdên çar beşên Kurdistanê li Kurdistana Rojava, Rojavayê Kurdistanê ya biçûk, Kurdistana mezin xilas kirin. Gerek e di vê qadê de dîsa Kurda di qada siyasetê de sinûr di nava xwe de nehêştana. Çawa dema wî şerê giran, wê plana qirêj Mezlûm Ebdî û Serok Barzanî hatin ba hev, yên Qendîlê û yên Başûr û yên Yekîtiyê hemûya hevkarî kirin, gerek e vê carê jî wisa bikirane. Tu senga xwe ya siyasî di rewşên wiha de didey diyarkirin. Ê niha du berekî çêbû, mixabin, sed heyf û mixabin. Eynen rewşa Başûrê Kurdistanê. Zane. Kak Şar ez bawer dikim Mixabin rewşa Bakur jî ez wê bêjim. Em di destê vê Rojava tiştek bijim derbasê Bakur aştiyê de em mayne. Pêvajoya aştiyê bîra te tê dema hingî me bername çêkir pirsa yekê te ji min ew bû. Ev pêvajoyê bi ser bikeve ane min gote te ne. Bi ser nakeve. Çima? Belku cebra zeman faşîst û rasîstên Tirka anîne neçar kirine ku rasîstekî weke Baxçelî Berevajî yanî yanî prensîbên diyalîktîkê, felsefa Buqrat û hemû siyasetmedar û siyasiyên dinyayê bê ji Serok Ocalan dawet bike bê wê parlimana ku ev qet qetliam di wê derê de îmza kirine dijî Kurda bê biaxive. Tiştê wiha nebûye. Weke tu bêje av ber bi jêr ve diherike ez bêjime te nexêr av ber bi jor ve hurşe hurşe. Ê wê pêvajoyê çi da me heta niha? Di vê sal û çend meha de çi soza dewleta Tirka hatiye cî? Kîjan tinê tiştek çêbû, realîteya Kurd bi awayekî ne rasterast di dinyayê de hate qebûlkirin. Aliyê demokratîkbûna fikr û ramanên Serok Ocalan û Qendîl bo dinyayê îspat bûn. Dirûtiya dewleta Tirkiyê li pey şewitandina çeka, neazadkirina girtiyên siyasî Demîrtaş û Serok Ocalan heta bo maleke taybetî jî hemû hatin aşkirakirin, derketin. Ê niha bêmoraliyeke mezin li Bakurê Kurdistanê nava netewa Kurd de heye. Ev hereketa siyasî ya girêdayî Prensîbên neteweyî yên dîrokî pkk xistiye riha me, pkk xistiye mejiyê me. Bi vê pêvajoya aştiyê nikare wê eşqê ji serê min derxîne. Ez kurê vê hereketê di nava vê hereketê de pêgehiştime. Ez 14 salî bûme heta roja îro. Nikarin dewleta Tirka bêjîtin tanimîyen bîr dîl û bi awayekî duriyane jî Erdogan bêjît biratiya Kurd û Ereb û Tirka. Baş e Kurd li ku derê ne? Navê erdê Kurda çi ye? Erdnîgariya wan li kî derê ye? Zane ev duriyatiya siyaseta dewleta Tirka ya Erdogan ne bo me ne bo hîç miletekî dike naçe jor. Bendewarî ji rêveberiya tevgera Bakur Çi dibe bila bibe, di nava civaka me de hêzeke mezin ya veşartî heye, wek agirê bin xoliyê ye, rojekê ew hêz yê bipeqe. Ema bendewarî ji rêberên me yên derve ew e ku di warê ragihandinê de guherandineke mezin çêke. Bi kinc û minca guherandinê û reng û rûya guherandin di ragihandinê de çênabe. Gereke stratejiya te ya vê demê be. Demekê digotin ragihandin hunera şeşê û heftê û yek çarê û pênc niha ragihandin hunera yekê ye bo xebatekê. Yek. Ya duduyê ew bêhêvîtiya ku li Bakur çêbûye di nava Kurda de wek meseleke neteweyî, em miletekê cudayê ne ji Tirka. Di qanûna esasiya Tirkiyê de gereke ciyê Kurda diyar be. Gereke navê Kurdistanê di erd di qanûna esasiya Tirkiyê de diyar be. Ger diyar nebe pêvajo bê wate ye. Zaten jî wê rozê fermandar Karayilan jî got, cemidiye. Ma cemidîn bi şax e. Dewleta Tirka kîjan pêngav bo te helgirtiye? Tu sîh milyon însanan nabîni. Dibêje ta zimanekê nenaskirî. Baş e dema zimanek nenaskirî be yanî miletek tune ye ku bi vî zimanî diaxive. Tu nikare bêje qaçax jî nabêjin. Eger bêje qaçax tu yê bo hewl bide ku ji qaçaxçiya yanî bibore ji ew ê Ji yasaxbûnê tu derxîne. Bêje zimanekî yasax e, zimanekî ne Ez bawer dikim Kakşar di vê entegrasyonê de problema esasî ew e, yani ez jî bi te re me, her aliyekî li gorî xwe mîsyonekî bar dike. Mesela entegrasyona li Rojavayê Kurdistanê de hevalên me, rêvebirê me yê Rojava li gorî xwe dibêjin em bikevin nava vê pêvajoyê em ê pey der pê Em ê perwerdeya xwe bikin fermî, em ê tevlî meclîsê bibin, em ê hevserokatiya xwe pêk bînin. Pergala me ya heyî a rêveberiya xweser em bixin bin fermiyeta Şamê. Destûra bingehîn em tê de cihî bigirin, em ê zexta xwe bikar bînin. Ê eynî tişt Şam jî wisa difikire. Şam jî dibêje di bin navê entegrasyonê de em serweriya Sûriyê li bi cihî bikin li Rojava. Tiştekî bi navê Rojava em nehêlin. Em ê hêdî hêdî pey der pê em ê hemî Rojavayê Kurdistanê bixin bin kontrola xwe. Hêzên wan ê eskerî jî nabîne ji ber peymanên ku ew peymanên ku di navbera peyman bi kêrî tiştekî nayê û Colanî de hatine îmzakirin, ew tiştê te îşare pê kirî wek ewên destkeftên Kurda hemû tê de cî girtine. Niha ku hilbijartinên parlimanê çêbûn, Kak Şar tê de cî negirtine. Perwerdeyî çi bike? Perwerdeyî di tu peymanekî de tune ye. Ji ber ku Mazlûm Ebdî bi xwe got, perwerdeyî û tiştên weke perwerdeyî wê di nava tekoşîna siyasî de wê werin bicîhanîn. Yanî êdî çunkî ev peyman peymanekî çend saeta de çêbûye, bi lez û bez çêbûye, tenê agirbest e. Peymana heyî a 29ê çilê ya çi ye? Tenê agirbest e. Tenê biryarekî ye ji bo merov bikaribe tekoşîneke siyasî bimeşîne. Êdî her tişt maye ser tekoşîna siyasî. Ê mala me Kurda ava di tekoşîna siyasî de jî tecrûba me tune ye. Li ser masê em nizanin mücadele bikin ji ber ku me qet nekiriye. Em nizanin çi ye. Ji ber ku binêr niha hilbijartinê çêbibin. Yani hilbijartin bibore, hilbijartin çêbûn bes nûnerên rasteqîne yên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê neçûne meclisê. Ew ê bi astengî û heqaretên gelek mezin re rûbirû bimînin wek nûnerên ENKS'ê ku deh prosenta nûneretiya xelkê Rojavayê Kurdistanê jî nakin. Ev e yek. Ya duduyê, statuya ku di destê PYD'ê de ye, ciyên ku cihê Kurdan e, niha ew hakim in, ew jî bi zext û zorên mezin re rûbirû bimînin. Ya sisêyê, em nizanîn Pêvajoya li Bakurê Kurdistanê yê bigehe ku derê, tevgeriyê çi qirarê bide, aya di bin zextên entegrasyona ku li Bakur behsa wê heye, Rojava jî yê zerer û ziyanê bibîne an yê sûdê bibîne, em wê jî carê nizanîn. Lê em dizanîn ku Rojava yanî Tirkiye û Colanî wek beşeke Bakurê Kurdistanê lê dinêrin. Eynen siyasetê dixwazin li Rojavayê Kurdistanê jî peya bikin. Ama ez weke gotina dawî viya bibêjim. Em miletê me yê Kurd ku di vê têkoşîna 50 salî de cîh girtiye, bi taybetî miletê me yê Rojavayê Kurdistanê, musade nake ku çend çeteyên Şamê werin Rojavayê Kurdistanê bi dest bixin serweriya xwe îlan bikin. Ne mumkun e. Ew qasa ked û emeg hatiye dayîn, xwîdan hatiye rijandin, naxwazim bibêjim xwîn jî 20,000 şehîdên me hene. Aha YPJ jî agahî daye, beyanatekî daye, dibêje ne mumkun e ku em destkeftiyên xwe ji dest bidin, ne mumkun e ku em musade bikin yanî. Ji ber vê yekê eger îcab bike em ê li ber xwe bidin, îcab bike şer, îcab bike berxwedan. Yani tiştî ku em wan de bikin tune. Niha Tom Barak jî hatiye wezîfeyekê nû berê berê tenê Sûriye bû anha Iraq jî dane wî. Êdî ew ji bo entegrasyona pêşmerge hatiye, ji bo çi hatiye Tom Barak? Hiç guman têda niye. Hiç gumana têda nebe. Du deqa da tu gotinê xwe dawî kerem ke em mala te ava pir xweş derbas bû bername. Min pir agahî. Yek deqa tiştekê bêje. Hiç gumana te têda nebe ku Trump bi zanebûn ji ber rewşa Kurdên Başûrê Kurdistanê û hevkariya bi dewleta Iraqê re li dijî Îranê helandina Heşdî Şe'bî, Barak kire berpisyarê Iraqê jî, 90% bo xatira Kurda. Û li Sûriyê jî got bimîne eynen dîsa ber mesela Kurda. Di her du welata de pirsgirêkên Derûziya û Elewiya û miletê din Yên ewa hemû hel kirin tinê mesela Kurd maye. Ji ber ku herî dawiyê dema Kurd yek car rabûne ser xwe, plan û projeyên Erdogan jî, yê Colanî jî, yên Barak jî, yê Trump jî vala derketin. Êca niha dixwazin wê zextê zêdetir bikin, yê zêdetir jî bikin. Çare çi ye? Dîsa Rêzdar Barzanî û Rêzdar Ebdî bêne ba hev. Zaten berî demekê Rêzdar Ebdî li Başûrê Kurdistanê bû. Ema ew gereke berê kiriban ku ENKS razî kiriban di hilbijartinên parlimanê de beşdarî nekirana. Eger beşdarî nekirana senga Kurda girantir bû di qada siyasî û hevdîtin û muzakireyên bi Colanî re. Mixabin ew derfet ji dest dan. Dîsa direng nîne, niha dikarin bêjin em xwe vedikişînîn ji ber ku peyman di navbera me û PYD'ê de hene. Em nikarîn destkeftên ku bi xwîna dehan hezar şehîda çêbûne wiha rehet rehet em ji dest bideyn. Gereke hevalbendên me jî yên vê axê ku xûn dane kur û keçên me, biraziyên me ne, xwarzeyên me ne, gereke ew jî di vê hilbijartinê de hebin ji ber ku ev hilbijartin ne hilbijartineke demokratîk e, dema colanî kî ye bêt bo min niwînera sedî nizanim 40 niwînera hilbijêre Tiştekî hat bîra min Kakşar, gelo çiqas rast e nizanim. Di van meseleyên entegrasyonê de ez dibêjim meriv tiştekî pozîtîf dikare jê derbixe. Çawa? Mesela niha Iraqê bi alîkariya Amerîkayê berê xwe daye entegrekirina pêşmergeyan jî. Êdî em dibînin tehdîtekî heye li ser pêşmerge li ser Başûrê Kurdistanê. Belê. Ev yek bixwaze nexwaze Kurdan dike yek. Sibê du sibe çawa ku te behs kir, rêvebirên Rojavayê Kurdistanê rêvebirên Başûr mecbûr in werin cem hev bibêjin çara me tune ye. Hem li Iraqê hem li Sûriyê dor me teng kirine. Dixwazin hêzên me, quweta me a xweparastinê ji me bigirin. Ez dibêjim qey hêzên gerîla jî xwe tasfiye nake. Pêşmerge teslîmê artêşa Ereban a Iraqê nabe. Li Rojava jî ez dibêjim we ji nû ve guherîn û veguherînekê ji bo fayda Kurda wê çêbibe. Kurd mecbûr in bibin yek, tu nakokiyekî nava Kurdan tune ye. Niha wextê ku zext, êriş, hicûm li ser Kurda çêbibe, Kurd mecbûr in bibin yek. Weya tiştekî xwezayî ye, normal e. Ez dibêjim di demên pêş me de îhtîmala şer heye û Kurd wê bibin yek, Kurd wê xwe fesih jî nekin, Ez wisa nizanim wisa hîs dikim yanê. Ez ez bi gotinên te re me vê jî li ser zêde kem. Vê jî ser zêde kem. Û Kurd wê bibin yek pêş gerîla xwe fesih nake. Ez wisa hîs dikim yani. Zaten Kurd bûne yek. Lê ya ku di gereke bibine yek partiyên siyasî ne gereke bibine yek. Ne digotin û nizanim Partî siyasî jî pêşmerî hêzên eskerî dibin yek kak Şer. Belê. Yanî eger nebine yek, binêrin eger nebine yek, ew faktora sereke ye ku em behs dikin ku Kurd tê de di Rojhilata Navîn de faktoreke giring û sereke ne, dikarin windahiyên sedsalê careke din dîroka wan a trajîk dubare bibe. Lê weke te got ji xeyrî hevgirtinê ji bo parastina wan destkefta û destkeftên bi destxistina destkeftên mezintir çi rêyeke din li ber partiyên siyasiyên me, rêberên me namîne. Bes întegrekirina hêza pêşmerge di nava artêşa Iraqê de ew ez mumkin nabînim. Ji ber ku berê de di vê derbarê de Paul Bremer bi ser neket. Paul Bremer gelek ji Barak mezintir bû û hemû desthilat jî destê wî de bû. Niha jî Barak nikare wê senga Kurdên Başûrê Kurdistanê di siyaseta Iraqê û dewleta navendî li Bexdayê cuda ye ji senga Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Şamê. Ji ber ku alî erdnigarî, hêz, tarîx, çi cara hîç dewletekê tevî Îngilîsa jî nekariye hereketa Kurd li Başûrê Kurdistanê serkût bike. Îcar Rojavayê Kurdistanê jî wekî te kerem kir, xwe pê ve yanî bibine yek, ew hêzê mezintir bibe. Hevalno ez tiştekî ji we rica dikim binêrin ez hinek çawa xemgîn im binêrin bernameyên ku em çêdikin ê şîrove ê nûçe eleqeyekî pir baş dibîne ji we. Lê bernameyên me yê li ser edebiyatê, wêje, bernameyên me ê dengbêjiyê bi qasî ku em hêvî dikin eleqe nabîne ji we. Sebebê wî çi ye ez nizanim. Ama ez ji we rîca dikim dengbêjî jî edebiyat jî bi qasî nûçe, şîrove girîng e. Hevalê ku van bernameyan çêdikin ji bo me, ji bo kanala me, ji bo we ked û emegekî mezin didin. Ji we rîca dikim biçin bernameyê wan binêrin, şîrove bikin, hêz û quwet bidin wan hevalên me ê ê ku çê dikin, hazir dikin. Mesela Behîce bernameyekî edebiyatê amade kiriye. Doh min temaşe kir, pir xweş bû, pir serkeftî bû. Heqeten. Asta rewşenbîriya civaka me bilind e. Lê niha derdê me gelek giran e. Yanî xelkê bendewariyên din hene di qada siyasetê de. Xelk birîndar e, xelk bê êş e, xelk nizane ew hevnegirtina partiyên me, rêberên me yê ber bi ku ve biçe, ew sextekariyên dewleta Tirkiyê di pêvajoya aştiyê de ku her we her got terorî bîtirdik nizanim çi çi, yê ber bi ku ve biçe, ber wê hindê jî xelk Hesasiyetên civakê hene. Ev nîşan dide ku asta rewşenbîriya civakê bilind e. Meselen daxwaz jimare yek heye, du heye, sê heye. Ew huner jî belkî bikeve dereca duyê sêyê. Lê niha daxwazên derece yek mesela pirsgirêka siyasî û qedera me ya 70 milyon insana ye yê çi lê bibê. Çar beşên Kurdistanê de Xebat heye, şer heye, siyaset heye, îdam hene, kuştin hene, berxwedan heye lê destkeft bi qasî ku bendewarî hene nayêne dîtin. Kak Şer mala te ava gelek spas dikim ji bo van şîroveyên te me gelek jê fayde dîtin. Hevanno ji kerema xwe re ev her du bernameyên ku dibînin ser ekranê wana ji bîr nekin. Eyşana Beravî pir xweş axifî. Heqeten mirov dikare jê fayde bibîne ji sohbeta wî. Wekî din Fatî Ûr, Reşat Tunç mirov dibêje qey Şakro dibêje kilamên wan. Pir xweş bû. Mala we ava gelek spas dikim. Sibê em ê bernameyekê nû çêkin. Bi xatirê we dem baş.